Belê temaşevanê nêja wê bêguman gelek amar di nava vê hefteyê de bêne eşkerekirin ji ber ku 25 ê vê mehê roja cîhanî ya rûbirûbûna tund û tûjiya li hemberî jina ye li seranserî dinyayê. Piraniya rêkxistinên jinan û her wiha rêkxistinên navdewletî yê ku rûbirûyî tund û tûjiyê dibin wê raporên xwe eşkere bikin. Em ê jî niha bala we bikişînin ser hinek amarên vê dawiyê bi taybetî ji yekê yek 2021 heta sîhê neh 2021 ango ji serê salê heta meha neh ya îsal ev amar hatine eşkerekirin. Li gorî van amaran 64 jin mirine di nava neh mehan de 17 ji wan Qatilên wan bi kujên wan ne diyar in heta niha 47 ji van jinan guman li ser mirina wan heye, kes nizane bi çi rengî canê xwe ji dest dane. 321 bûyerên tundiyê li hemberî jinan hatine kirin, lêdan û şêweyên din yên tund û tûjiyê neh destdirêjî li hemberî jinan, neh bûyerên destdirêjiyê li hemberî jinan hatine tomarkirin, 12 jî weke tacîz ku tê binavkirin, yanî çi bi gotin be çi bi bi çalakî be tacîz li hemberî jinan hatine tomarkirin, yanî 12 jinan çûne gilî kirine ku ew bi rengekî ji rengan li hemberî wan tacîz bûye. Tundiya mêrên di jiyana wan jinan de yanî ew mêrên ku yan bav in yan kur in yan zaro ne yan mêr in yan bira ne yan dergîstî ne yan jî kesekî yanî mêrên pir nêzîkî jinan ev tawan encam dane 59 jin ji aliyê wan mêran ve hatine kuştin yên ku gelekî nêzîkî jinan e. 22 ji van jinan ji aliyê mêrên xwe, hevjînên xwe ve hatine kuştin. 37 jin bi heman rengî guman li ser mirina wan heye, kes nizane heta niha bi çi awayî hatine kuştin. 15 jin neçar kirine ku laşfiroşiyê bikin. Ji aliyê van mêrên nêzîkî wan ve hatine neçarkirin. Yanî kesekî ji malbatê ji nêzîk ew neçar kirine ku laşfiroşiyê bikin. Heşt bûyerên destdirêjiyê dîsa ji aliyê van mêrên nêzîkî jinan ve hatine kirin. Çar bûyerên tacîzê ji aliyê van mêrên di nava malbatê de li hemberî jinan hatine kirin. Tund û tûjiya ku ji aliyê endamên artêşê ango leşkeran ve li hemberî jinan bûne, amarên sala 2020 e yên sala derbasbûyî ne, 75 jinan doz tomar kirine, doz vekirine ku ew ji aliyê serbaz leşkerekî ve rastî tund û tûjiyê hatine. Ji van 75an 45 jê Kurd in, ji ber ku hêza artêşê herî zêde li bajarên Bakurê Kurdistanê tê belavkirin û li wir endamên artêşa Tirkiyê bi awayekî bêperwa ji ber hesab ji wan nayê xwestin, li hemberî jinên Kurd dikarin zêdetir beşdarî van çalakiyên tund û tûjî û tacîz û destdirêjiya li hemberî jinan bibin. Kesên ku li hemberî jinan tund û tûjî kirine ji nava van endamên em bibêjin artêşê yan hêzên ewlekariyê yan hêzên polîs yan gundparêzan ve ew jî hatine dabeşkirin. Ji wê hejmara çalakî û tund û tûjiya ku hatiye kirin 49 ji wan polîs bûne. 15 ji wan cendirme û leşker bûne, sê tîmên taybet in ku piranî li bajarên Bakurê Kurdistanê ew tîmên taybet kar dikin, yek cerdevan e ango zêrevanên gundan e, gundparêz in, 19 gardiyanên ku li ber zindanan e, çavdêriya zindanan dikin, çavdêriya girtiyan dikin, yek nobedar bûye, sîh fermanber in yên ku ev tund û tûjî kirine, yek jî endamekî DAIŞ'ê bûye ku beşdarî tund û tûjiya li hemberî jinan bûye lê weke me got wê rapor hîna heta 25 mehê bi gelek şêweyan ji aliyê gelek rêkxistinan ve û bi hûrgiliyên zêdetir jî bêne belavkirin em ê jî li vê derê bişopînin ji ber li Herêma Kurdistan û bi giştî li Kurdistanê jî wê hefteya çalakiyên rûbirûbûna tund û tûjiya li hemberî jinan hebe.